Guhdarên hêja hûn bi xêr hatin Pîste Pîst podcastê. Ez Hîvran. Îro li stûdyoyê mêvanê min hêja Ömer Sansarkan e. Ömer tu bi xêr hatî? Navxêrê dabin. Ömer parêzer e û di heman demê de di Lejneya Komaleya Edalet ji bo zarokan de cî digire. Wekî ku ji vê kombînasyonê jî tê femkirin, di qadê de li ser pêrgala dadmendiyê ya zarokan dixebite. Em ê jî îro hewl bidin ku li ser sîstema dadmendiyê mafê zarokan û îxlalên van mafan biaxivin. Dixwazim bi pirs û piskirêkeka sereke dest pê bikim. Di qada civakî de, di qada sivîl de an jî di medyayê de gelek care em dibînin ku dîmenên zarokan bi niyeteka baş tê parvekirin. Wêneyên wan dikarin ji bo ragihandina destkeftiyekê, balkişandina mijarekê, an jî daxwaza piştgirtiyê ji bo kampanyayekê tê bikaranîn û dema tê bikaranîn jî em dibînin ku rûyê wa eşkere xuya dike. Lê belê em dizanin ku ev cûreyeka îxlalê ye. Lê gelek care em jî nizanin ka çima şaş e an jî ka çima îxlal e. Ez dixwazim tu pêşî vê rave bikî. û paş re jî ya parvekirina vîdeoyekê an jî wêneyekê zarokekî gelo kanûnî ye yan na, an jî dibin çi şert û mercan de mümkün e û divê malbat û pisporên medyayê ji çi haydar bin dema bixwazin wêneyekî zarokekî parve bikin. Dibe ku gelek caran bi niyeta baş tê parvekirin. Lê belê her tim newsa ye. Cana wêne yan jî vîdeo tên parvekirin ji bo zarok ewil fikrandina feyda zarokan çi be em ê lê birênin. Heke wêne nasnameyê zarokan eşkere bike, rewşeke tund, sûç an jî travmeyê nîşan bide, gelê em parve nekin. Yan jî destûrê dayîk û bavuk tune be ew îhlalkirin e. Yani destûr hebe jî parvekirin demek dirêj de çi bandor li ser jiyana zarokê bike. Ji ber vê yekê pêşeroj de zirar bide gelê em parve nekin li gor wê em haydar bin. Canan jî li ser medyayê de dema ku wêneyên zarokê ku bûne mağdur tên parvekirin ajitasyon tê kirin. Yan jî di parvekirin li ser sûcê ku wan lê hatiye kirin wêne tenî bikarînan. Ev pirsgirêk pir ciddî ye. Yani tiştek wisa parve dikin ew nasnameyê wî jî eşkere dike. Zarokîngê mezin bû yani jî mesela em bêjin ana 10 sal ye me wê wêneyê parve kir. Zarok bû 20 salî naxwaze ew wêne li wir bêjihê. Ew jî dibin mafên jibîrkirinê em wî jibîr nekin çêtir e. Belê rast e di jiyana me ya niha wisa hewqas dijîtal de divê ew mafê parastinê yanî mafê jibîrkirinê divê bê parastin bi rastî jî. Ez niha dixwazim li ser peymana li ser mafê zarokan tiştekî bipirsim. Wekî ku tu jî zanî Tirkiye yek ji terefên peymana neteweyên yekbûyî ya li ser mafên zarokan e. Bi kurtasî dikarî basa vê peymanê bikî yani çi ye ev peyman? û ev peyman berpirsyariyên çawa dide dewletên terefiyên wek Tirkiyeyê? Peymana mafên zarokana neteweyên yekbûyî ku ji hêla sed û nod û şeş welat hatiye îmzekirin. Yek ji wan jî Tirkiye ye. Ev peyman li ser pêncî û çar xalan sekinîne. Türkiye di sala 1995 da îmzekiriye vê peymanê. Ev peyman li ser çar rêgezên bingehîn ava bûye. Ev çi ne? Qedexeya cudakarî ye, ewil fikrandina feyda zarokan, miqatebûna mafê jiyîn û geşedanê û mafê beşdariya zarokan e. Em karin vana jî nek vekin. Qedeheya cudakariyê çi ye? Mesela zarok û işte ziman û işte nasnamayî wî çi bi farq nake her zarok û wek hevin. Ewil fikrandina feyda zarokan jî em ji bo zarokekî biryar bidin. Ev biryar ji bo zarok feyda wê çi be? Ev ê en çêtir çi be? Li gorî wî em bifikirin, li gorî vî eviya jî.
Mafê ji yûn û geşedanê jî ji xwe ev peymanê me goya peymana neteweyîne yekbûyî hatiye nivîsandin, ji xwe ev peyman ji ber wî hatiye nivîsandin. Mafê beşdariya zarokan jî zarok bi xwe biryarê xwe bidin ji bo wî dibêjin û Tirkiye vê peymana de sê xala da dûrapêrîzî danîtiye. Ev jî çi ye? Xwe paş daye. Ev jî maddeyên 17 û 29 û 30 ye. Ev jî bi zimanê dayîkê xwe perwerdehî û çand û hunerê xwe û nasnameyê xwe hînîne ji ber wî xwe paş daye. Divê ku ez di vêya da alîkariyê te nakim. Nekim jî îhlalkirin nîye alî min de ji ber wî xwe paş daye. Wekî din di sîstema edaletê ya zarokan em dizanin ku jiya mezinan cuda hatiye çêkirin. Arman jî ew e ku di vir de zarok neyên cezakirin. Bereva jî parastina zarokan û ji nû ve entegrekirina wayê civakê armanc dike û bi vî awayê jî sîstem dixwaze têkiliya sûc û zarokan ji holê rake. Lê gelek caran em dibînin ku zarok di pratîkê de dema tên binçavkirin û heya dema qonaxa dadgehê jî ji nû ve tên travmatîzekirin. Yanî di wir de sîstem ji pêla ku va zarokan biparêze bi wê bêhûquqiyetê du caran wan mexdûr dike. Îcar li ser vê yekê dixwazim bipirsim, gelo sîstema dadweriya zarokan li Tirkiyeyê îro bi rastî jî bi awayekî parêzvan û rehabilitasyonê dixebite an jî bi travmayek duyemîn zarokan rûbirû dihêle? Kanûna parastina zarokan ji parastina zarokan pêwirdar e. Lê mixabin karûbarên xwe pêk nayînin. Berwajiya karên xwe dikin ku ji bo ku zarok zêdetir ceza bixwin ji bo wî dixebitin. Li binçavkirinê û heta diçin girtîgeh û girtîgehê jî zarok zêdetir mafê wan tên îhlalkirin. Misal Baroya Amêdê Merkeza Mafên Zarokan raporek hat nivîsandin li ser girtîgehê çûn bi zarok re axivîn û raporek nivîsandin. Ev rapor da mafên xwarin, geşedan, tenduristî û êrişa psikolojî jî hatiye îhlalkirin. û li ser vê raporê mesela gotin ku ev îhlal kiriye bira bibînin ama işte 19 gardiyan hatin girtin vê evkê de êrişa zarok kirine îşkence û muamele herîne baş hatiye çêkirin li alî wan de. û dîsa jî ne evê binçavkirin û girtîgehê zarokên mexdûr jî li ser kanûnê de mesela zarokek ji ber îstîmarê tê dadgehê dibe carek tenê bila govdar bikin. Bir cara duyemîn yan jî sûyemîn nebe. Ama em pratîkê de çi dibînin? Mesela zarokek pêşî vê îstîmarê yekî re dibêje, kesek re dibêje ya da işte mamoste be dibistanê be mamoste xwe re dibêje. Mamoste yekî din re dibêje, ew jî işte karakol re dibêje, karakol jî psikolog re dibêje. Her yekî cuda cuda zarok govdar dikin. Heta tê dadgehê 4-5 kes tên govdarkirin. Ev jî travmeyek zêdetir çêdibe li ser zarok. Dîsa ji ser vê mijarê dixwazim berdewam bikim. Di demên dawî de li ser medyayê wekî din di nava civakê de jî em gelek dibîzin ev zarokên tevlî sûcê bûne an jî zarokên ku ber bi sûcê ve hatine kişandin dibîzin. Çi ye ev têgih? Çima em nabêjin zarokên sûcdar an jî em vê tercîh nakin? Di navbera van her du têgihan de cudahiyek çawa heye? Zarok dema ku sûç bikin ji bo ku bi navê sûcdar, zarokên sûcdar nebin nîşankirin, bi kabûlkirina ku ev bi bandora faktorên derve yên wekî derdor, malbat û hevalan hatine xistin nav sûcê. Armanc ev e ku ev bên parastin. Armanc ji cezayê zêdetir ev e ku zarok dîsa were vegerandin nav civakê. Sûç
پر جاران انجام شرط و مرجن civakî wek xîzanî, paşgûkirin, tundî an jî dûrketina perwerdehî tên nîşandin. Ev ziman jî ji bo ku ji hêviya rehabilitasyonê diparêze. Spas dikim. Dîsa li ser vê mijarê ez dixwazim berdewam bikim. Ev mijara ku zarokên tev li Sûcê bûne reformek nû derket û bi sedema vê reformê jî gelek nîqaş dîsa hatin kirin. Her çi qas armanca serekeya vê reformê parastin û rehabilitasyona zarokan be jî em dibînin ku di pratîkê de zarok bi cezayên giran re bi rû dimînin. Di nava civakê de jî ev mijar bi rastî gelekî hat axiftin. Ez jî dixwazim ku vê reforma dadweriyê ya nû tu ji me re piçekî rave bikî gelo bandorek çawa li ser pêşketin û rehabilitasyona zarokan dike? Ev reformê da yek dibêjin ku 15-18 salî navbera da evê van zarokan bikevin nav Sûcê dibin cezaevên mînê çawa bêjim evê mezin çawa bin li gorî wan ceza bixwin ji vî wê ew dikin. Yek jî mesela berê zarokên mahkum dişandin saziyên perwerdehiyê lê rêzîknameyê nû guhertinek pêşniyar dike ku ev di girtîgehên girtî de bimînin. Ev yek pargelek dadweriya cezayê li şûna pargelek serrastkirinê de dest pê kirin. Vê ser reformê Wezîrê Dadê diyar kir ku zarokên ku suç dikin cezayên xwe tevahî ê bikişînin. Berê zarok mesela rojek di roj bû li girtîgehê ana dibêje rojek be û dîşa jî dibe wî her wiha ragiyan ku ew ê temenê berpirsyara suç ji 12 salî daxîn 10 salî. Ev jî mesela pirsgirêk e çünkü zarokên 12 salî jî ku bikevin sûcek nizanin ev suç çi ye evê 10 salî qet nizam bin ew jî pirsgirêkek mezin e. Yani divê reforma nû de dibêje ku zarok jî aynî wek mezin ew ê bên qebûl kirin mixabin. Di sîstema dadweriya zarokan de mijara ku em bêjin bi lezgînî divê bê guhertin bi te çi ye? Kêmkirina demên binçavkirinê û zêdekirina rolê psîkolog û xebatkarên civakî û alternatîfê şûna girtîgehê bila girtîgeh bên girtin jê zarokên girtîgehnînin û zarok saziyên perwerdehiyê de baştir bibin. Em karin wisa bêjin. Dîsa ji bo parastina mafên zarokan û sîstema dadweriyê gelo rolên çawa dikevin li ser milên saziyên sivîl û medyayê? Saziyên sivîl bira ihlalan bişopînin û rapor û pêşniyar pêşkêş bikin û piştgiriya hukukê bidin û zarok û malbatan. Medya jî nasnameyê zarokan bila eşkere nekin, zimanek ne etiketker bikarbînin û hişyarî li ser zarokan zêde bikin. Belê malbat rohlêva çawa ye? Malbat divê çawa tev bigerin? Malbat bila mafên zarokên xwe bigerin, pişt zarokê xwe bisekinin, alîkariyê hukuk û psîkolojîkî bigerin. Zarok sûcdar jî bin, maxdûr jî bin, çi bin bila li pişt zarokê xwe bisekinin çêtir e. Gelek spas dikim. Em niha hatin dawiya bernameyê lêz dîsa dixwazim bipirsim gelo tiştekî ku tu bixwazî lê zêde bikî heye? Ne tenê berpirsyara sîstemê dadweriyê, ev berpirsyara tevahiya civak e. Heke em dixwazin suç kêm bibe, em li ser perwerde wek hêvî û şertên civakî bixebitin. Gelek spas dikim ji bo hatina te jî. Em hatin dawiya Pist Pist podcastê heya beşekan û bimînin dixweşiyê de.